Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin, bi hejmara xwe ya 619an beşê erebî û hejmara 160 beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Di rûpela yekem ya rojnameyê de gotara destpêkî di bin sernavê çawaniya sivikkirina azarê gelê me, serbarê raporteke di bin sernavê Komîta Destûra Sûriyê hevdemî metirsiya bi destxistina armancên bi berhem li Cinêvê dest bi karê xwe kir. Her wiha gotara ENKSê di civîna Komîta Destûrî de li Cinêvê cihê xwe digirin. Raporta siyasî ya PDKSê ya cotmeha 2019an di rûpela duwem de hatiye belavkirin. Di rûpela siyan de nameya Serok Barzanî ku derbarî rewşa Kurdistana Sûriyê ji Rûsiyê re şandiye, serbarî çalakî û hevdîtinên ENKSê bi berpirs û nûnerên welatên cîhanê û Herêma Kurdistanê re li Ewropayê her wiha salvegera şehîdbûna gurzek pêşmergên roj û nameya Ofîsa Pêwendiyên Niştîmanî ya PDKSê ji bo spasiya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li ser rol û alîkariya wan ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re li hundirê welêt û kampên derbideran re pêşkêş kirî û operasyona Tirkiyê ya leşkerî cihê xwe digirin. Di piraniya rûpelên rojnameyê de çalakî û bîranîn û nerînên siyasetmedar, şirovekar û rewşenbîrên Kurdên Rojavayê Kurdistanê derbarê rewşa siyasî, civakî û leşkerî ya niha li Rojavayê Kurdistanê bi taybet êrîşa Tirkiyê û encamên wê û Komîta Destûrî ya nû û gotara ENKSê û karê wê ji bo çespandina mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û kar û alîkariyên ji kampa Berdereş re hatiye pêşkêşkirin. Her wiha gotar û babetên 23 nivîskaran, raportên giring û heftemîn salvegera revandina serkirde û xebatkar Behzad Dursin nerîn hatine belavkirin. Di hejmara 160 de beşê Kurdî de ji rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê, di rûpela yekem de babetek di bin sernavê Hebûna Kurdan di Komîta Destûrê de giring e û divê piştevaniya nûnerên Kurdan were kirin. Bi pênûsa nivîskar Diyar Ramadan hatiye nivîsandin. Serbarî gotara Siyamend Abdullah di bin sernavê Kurdên Kurdistana Sûriyê ketine nava bazarên cîhanê de di rûpela duduwan de û du gotarên nivîskar Îdrîs Hiso û Raid Mihemed girêdayî derbiderên nû gihiştine kampa Berdereş cihê xwe digirin di her du rûpelên sê û çar de ji beşê Kurdî. Rojnameya Kurdistan gelek mijar û babetên giring û cuda li xwe digire. Rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî nîvmehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin.